تماشاوان نجا منهاجی بریا گرافیکه که بالی بکشین سروان آمارین کجالی توی که سازی آماران یا ترکیه و هاتنه بلاف کرن و دبیجه دناوا 5 سال داویده 308,806 کسان ji parêzgeha Wanê ya Bakurê Kurdistanê koç kirine sedema sereke jî gotine dahatkê me bêkarî zêde ye li wî bajarî genç nikarin debara xwe bikin ne çar dimînin derkevin. Li Wanê di sala 2019 de nüfusa giştî çi qas bû milyonek û 136,757 kes bûye em ên ha li vir jî bibînin piştî 5 salan Ango de sala 2024 de ev hejmar daketiye milyonek û 118,087 kesan ango 18,607 kes kêm bûne ji wê hejmarê. Ev e amara ku hatiye belav kirin ê ku koç kirine ji 2019 heta 2024 308,806 kes ji wî bajarî derketine û ev hejmara gencên ku koç kirine ji hejmara gelek bajarên Bakurê Kurdistanê zêdetir e ango weke Culemêrk weke Şirnexê ji vê hejmarê kêmtirin hejmara niştecihên wan. Ev jî hejmara giştî ya sala 2019 bêguman li parêzgeha Wanê. Eger em sal bi sal pê de biçin 2019 39,575 kesan koç kiriye lê 34,372 kes jî vegeriyane. Xelkê Wanê bûne li derve bûne vegeriyane bajarê xwe. 2020 38,114 kesan koç kiriye 26,621 kes jî vegeriyane bajarê xwe lê ferqa di navbera hejmarê de jî mirov dikare bi awayekî vekirî bibîne hemû ew ê kûçûne venegeriyane. 2021 58,185 kesan koç kiriye 30,318 kes vegeriyane dîsa فرق و جداهیeke zêde navbera ew ê çûyî û ew ê vegeriyayî de heye. 2022 62,422 kesan koç kirine gelekî zêde bûye. Ew ê vegeriyane 33,933 kesin hatine careke din vegeriyane bajarê xwe. 2023 56,547 kes çûne ji wî bajarî 39,585 kes jî vegeriyane ew ê ku li derve bûne. 2024 ango par 54,023 kesan koç kiriye 31,418 kes li bajarê xwe vegeriyane. Serokê Odeya Pêşesazî û Bazirganî got piraniya wan çûne li wan bajarên ku erdhejê li wan dabû kar dikin ango ji ber kar çûne li bajarên Bakurê Kurdistanê ne piraniya wan ji ber erdhejê li bajarên Bakurê Kurdistanê dabû tenê yek du bajarên Tirkiyê di nav de bûn. Hejmara giştiya niştecihên Wanê jî niha milyonek û 118,087 kesin bajarekî mezin e.